Navê min Qod Agirê Zagros e, yê mala Zeyneb Ato ye. Navê bavê min Elî ye, navê dayika min Fatma ye. Ez 96 a der Kobanê dayik bûme. Hedefa min YPG de yanî rizgarkirina gelê xwe ye. Ji bona hemû gelê Rojava parastina wê yanî xwedî lê derketin ne yanî nehiştina ku di dagirkeriya dijmin ku ser de dager bike em wî rizgar bikin wî Rojava. Yanî hedefê min tê de ew e em gelê xwe rizgar bikin. Nehêlin ku gelê me têkeve bin destê dagirkeran de.